Em pêşengên şoreşê ne her li qadan e. Jin jiyan azadî ye rê berxwedan e. Em pêşengên şoreşê ne her li qadan e. Jin jiyan azadî ye rê berxwedan e. Di heştê Adara sala 1857 an de li bajarê New Yorkê yê Amerîkayê 40,000 karkerên jin ku di kargeheke tekstîlê de kar dikirin dest bi giravekê kirin. Daxwazên wan ew bû ku saetên karê wan ji 16 saetan dakeve heşt saetan û ji karekî wekhev re heqdestekî wekhev were dayîn. Polîsan ji bo rawestandina çalakiyên girseyî êrîşî jinan kirin. Bi piştgiriya rêveberiya kargehê, polîsan derî li ser bi hezaran karkerên di kargehê de girtin. Piştî vê yekê di kargehê de şewat derket. Ji ber karker di dema şewatê de nekarîbûn bendên li ber kargehê derbas bikin û her wiha nikarîbûn xwe ji şewatê rizgar bikin, ji karkerên ku di hundir de asê mabûn, 129 jin di nav agir de canê xwe ji dest dan. Çapemeniya Amerîkayê jî helwesta rêveberiya kargehê û polîsan ji gel veşart û hewl da ku li ser bûyerê bigire. Olane xofa dilê neyaran e. Bi heştê Adara sala 1980 de ango di pêncehemîn salvegera bîranîna komkujiya New Yorkê de dîsa li New Yorkê di kargeha koton ya teksîlê de karkerên jin ji bo şert û mercên xebatê baştir bibin dest bi giravê kirin. Piştî du salan di 26 û 27 Tebaxa sala 1910 an de li bajarê Kopenhagenê duyemîn konferansa jinan a navnetewî pêk hat. Di vê konferansê de yek ji pêşengên Partiya Demokrat a Civakî ya Almanyayê Clara Zetkin bi wezîfeya sekreteriyê de cih digirt. Zetkin di wê konferansê de pêşniyar kir ku ji bo bîranîna karkerên jin ku di kargeha tekstîlê de di şewatê de jiyana xwe ji dest dabûn, heştê Adarê weke Roja Jinan a Cîhanî were bîranîn. Pêşniyara wê bi yek dengî hate qebûlkirin. Piştî vê yekê di nozdehê Adara sala 1911 an de cara yekem Roja Jinan li Elmanya, Denîmark û Awistralyayê hate pîrozkirin. Em nagîhan û jînan e li hember nezanan e, raperîna jinê ne îro li her derê ne. Em jinê şoreşger in li dijî dagirker in, xwediyên vîna polan e, xofa dilê neyaran e. Pergala mêr-dewlet bi salan e hewl dide ku serhildan û daxwazên jin tune bike û roja heştê Adarê weke rojeke ji rêzê bi derûnişkandin. Li hemberî vê hişmendiyê jinên Kurd di sedsala 21emîn de bi zanebûn û berpirsyariya mezinkirin û şopandina mîraseya jinên tekoşer yên cîhanê û Kurdistanê dest bi şoreşê kirin. Şoreşa nozdehê Tîrmeha sala 2012 an ku li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir, bû modela guhertin û avakirina jiyaneke nû. Mizgîniya azadiyê ne. Em jinê şoreşger in li dijî dagirker in, xwediyên vîna polan e, xofa dilê neyaran e. Jinên Kurd ku pêşengtiya vê şoreşê kirin, îro ji bo jinên Rojhilata Navîn û cîhanê bûne çavkaniya tekoşîn û berxwedanê. Ev şoreş weke mezintirîn destkeftiyên jin yên dîrokî jî tê pênasekirin. Di nava vê şoreşê de jinan di hemû qadên jiyanê de dest bi kar kirin û li ser şopa mîraseyên jinên tekoşer meşiyan. Jin jiyan azadî ye rê berxwedan e. Em jinê şoreşger in li dijî dagirker in, xwediyên vîna polan e, xofa dilê neyaran e. Em jinê şoreşger in li dijî dagirker in, xwediyên vîna polan e, xofa dilê neyaran e.